Ragihandina nivîskî. Divê em li fersendan bigerin ku em namayên kesanê bi kar bînin da ku alîkariya hevalbendin ku bikin ku têkiliyek nêzîk bi Xwedan Îsa Mesîh re pêşve bibin. Mesele Lûqa, bengehê vê prensîpê ye ji ber ku ji mizgîniya Lûqa re namaya Lûqa jî tê gotin. Ev namayek e ku ji mirovekî bi navê Teofîlos re hatiye nivîsandin, wekî em di ayetên pêşîn yên mizgîniyê de dibînin. Lûqa di destpêka namaya Teofîlos de dibêje, Ji ber ku gelekan li ser tiştên ku di nav me de çêdibin, çawa ku ji destpêkê ve perestîkar û xizmetkarên hemûan bûn, dane me. Şahîd û xizmetkarên peyvê bêguman ew şandiyên ku bi Îsa re meşiyan, hînkerînên wî bihîstin û şahîdiya kerematan kirin. Ji ber vê yekê Lûqa eşkere dike ku ew baş vedibêje û lêkolîn dike da ku ji rastbûna tiştên ku di nameyê de dinivîse piştrast bibe. Ev di ayetên sisê û çaran de eşkere ye, ji min re jî guncav hat dîtin, ji ber ku te ji destpêkê ve bi baldarî li pey her tiştî çû. Ez li pey hev jî ji te re binivîsim ya herî hêja. Teofîlos da ku di rastiya wan gotinên ku min te sûcdar kir bizanibe. Ev referansek bi hempa ye ku bi hêmana mirovî ya di nefînzanê de di bi îlhama Ruhê Pîroz de têkildar e. Ji ber ku Lûqa dibêje ku wî bi baldarî şopand, xwend, bi mirovan re axivî û bi wan re hevdîtin kir. Di heman demê de wî di bin îlhama Ruhê Pîroz de dinfîsand da ku mizgîniya Lûqa bide me, ku ew jî yek çiçar mizgînîvan e. Lûqa behsa mebesta nivîsandinê dike û dibêje, Ji bo ku hûn rastiya wan gotinên ku we hatine hînkirin bizanin, em nizanin Teofîlos kî ye, lê em dizanin ku ew û Lûqa ji miletên din in. Mizgîn û bawer kir, lê helbet hîn jî di serê wî de pirs hebûn û sedem jî ew e ku çîroka ku wî li ser Îsa bihîstiye çîrokek xerîb û xerîb e. Pawlos jê re dibêje yê bihêz ji ber ku wî di Împaratoriya Romayî de meqamek îdarî ya bilind girt. Lûqa ji bi îhtîmalekî mezin pirtûka karên şandiyan an namaya karên şandiyan nivîsandiye. Ew di karên şandiyan yek de dibêje. Karên şandiyan yek, yek û dudu, peyama duduwan, gotinên pêşî yên ku min afirandin Teofîlos li ser her tiştê ku Îsa dest pê kir û hîn kir, heta roja ku ew hat hildan. Piştî ku wî emir da ruh şandiyên ku wî bijartin pîroz bikin, Ev kurtejiyana peyam an jî mizgînî ya Lûqa ye. Piştî vê ew çîroka piştî ku Îsa hilkişiya ezman temam dike û behsa damezrandina dêrê dike. Teofîlos kesek pir girîng e ji ber ku Lûqa ji Ruhê Pîroz da name ji wî re nivîsand. Wekî ku em bawer dikin ew peyamek îlhama ye û ew bandor û girîngiya nivîsandina namayan diyar dike da ku alîkariya xrîstiyanan bike ku di baweriya xwe de mezin bibin. Lûqa û Pawlos mînakên vê yekê ne. Wan nameyên ku ji Ruhê Pîroz hatine îlhamkirin, nivîsandin ku bawermendan teşwîq dikin ku di baweriyê de mezin bibin. Mesele, em nameya Pawlos ji Dêra Selanîkî re ya ku ji aliyê Pawlos, Sîlas û Tîmotayos ve hat damezrandin û ji ber zext û zordariyê neçar ma, dev jê berda. Çaxê Pawlos gihîşt Atînayê, Tîmotayos vegeriya ba wan, da ku wan binihêre û rewşa wan bibîne. Elîqaya Pawlos bi van bawermendan re bi nameyê diyar bû, dema ku wî got yek Selanîkî sisê ji aya şeş heta deh, lê niha gava ku Tîmotayos ji nav we hat ba me û mizgîniya bawerî û hezkirina we da me, Pawlos gelek dilgiran bû, loma jî pênûs û Kaxîza xwe hilda û ev name nivîsî. Û ku hûn her gav me baş bi bîr tînin û hûn dixwazin me bibînin, çawa ku em jî we bibînin, ev ayet nîşan dide ku Pawlos çiqas mirovî bû û ji nûçeyên van bawermendan û baweriya wan cesaret kir û bersîva pirsên wan da û wan teşwîq kir ku di baweriyê de mezin bibin. Ji ber vê yekê jî berdewam dike û dibêje, Birano ji ber vê yekê ji ber baweriya we em di tengahiyê û hewcedariya we de jî ji we re hatin handan. Ji wan re dibêje ku piştî Selanîkê çûn. çûn Beroyayê û piştî wê jî çûn Atînayê û rastî zilmê hatin. Lê tevî berxwedana li hember mizgîniyê û şewisandina xelkê bajar ku ji tiştê ku qewîmî hez nedikir, Pawlos û hevalên wî bi mezinbûnê dêrê di baweriyê de teşwîq bûn. Û ew dibêje, Niha em dijîn, eger hûn di Xudan de bimînin, ew dibêje ku mebesta nivînsan de nemayê ev e, ji ber ku em dikarin ji bo we çi şikir ji Xwedê re bikin, ji bo hemû şahiya ku em li ser navê we pê şa dibin. Li ber Xudanê me, bi şev û roj bi xîret dua bikin, da ku em rûyê we bibînin û kêmasiyên îmana we tiji bikin. Pawlos ji wan re got, Ez dixwazim vegerim ba we, Şagirtiya xwe temam bikim û alîkariya we bikim ku hûn di baweriyê xwe de mezin bibin. Di vê nameyê de prensîpekî pir dişibhe prensîpa îro ya ji Mizgîniya Lûqa. Prensîpa 5 di yek Selanîkî têkiliya berdewam rêberên giyanî divê planzasiyekî çêbikin ku bi bawermendên nû re têkilî bimînin da ku ew bi giyanî mezin bibin. Cudahî ev e ku prensîpa Selanîkî bi taybetî li ser rêberên giyanî disekine, ji ber ku Pawlos rêberekî giyanî bû. Ji bo Lûqa ev tê wetaya peyamekî ji Teofîlos re. Ev mînakek girîng e a tiştê ku divê em di ragihandinê de bikin. Ev me rê dibe pirsek ku em lê bihêzirin û bersîvê bidin. Mesajên kesanê di tevgera we ya bi Mesîh re çawa teşwîq kirin? Çawa hûn dikarin bi yên din re heman tiştî bikin? Pawlos û Lûqa di bin îlhama Ruhê Pîroz de bi rengekî pir taybetî dinivîsandin û Xwedê dixwaze ku em bişopînin mînaka wan û jêhatî û jêhatbûna xwe bi kar bînin da ku mirovan teşwîq bikin. Îro gelek awayên pêwendiya elektronîkî hene û pir hêsan e ku em ê mail û peyamên ku em ji saniyênan zêdetir hewce nakin ku ji kesek re diyar bikin û wî teşwîq bikin bişînin. Lê fikra girîng ev e ku hûn teşwîqkirina xwe bidomînin û rê nedin ku şeytan li ser bengeha ku hemî mirov hevdu teşwîq bikin û ne hewce ye ku hûn kesek teşwîq bikin, nehêle ku hûn dilşa bibin. Ji ber vê yekê prensîpa di destpêka namayê Lûqa ya ji Teofîlos re dibêje, Têkiliya nivîskî divê em li fersandan bigerin ku peyamên kesanê bi kar bînin da ku alîkariya hevalbendên xwe bikin ku têkiliyekî nêzîk bi Xwedan Îsa Mesîh re pêş ve bibin.